Piştî ku hunermend Şêx Zayed Birîfkanî di nava mala wî de li Duhok bi kuştî hatiye dîtin, NRT dîvçûn ji bo vê bûyerê kir û birayê hunermend dibêje, Bo maweyê sê rojan me peywendî pê dikir, lê bersiv nebû, li dawiyê me laşeyê wî bi kuştî di nava mala wî de dît. Em nizanim çi jê nizanin heta vê gavê û ev musîbeteke bi serê me hatî, bi serê Duhokê hemî hatî û ez hîvîdar im ku Asayîş şêtin an meselen tehqîq û ewdî polîsa şêtin bîne derê ka kî ye. Yê bi tenê bûn mal be. Belê ev sê roj e teqrîben telefona xwe cewab nadetin. Me çi jê nezanî heta bi gavê. Heta ev rikeşnîka me muhawelekî dergeh me yê vekirî me yê dîtiyê ku hadîseya çi bû. Me wek Sendîka Hunermenda her dihî. Seroka Sendîka Hunermendan jî li bajarê Duhok dibêje. Me wek sendîka parêzerê xwe heye û dê bi rijdî dîvçûnê li ser vê bûyerê key. Dihî rîdanek çêbû, peqînek çêbû li Belçîkê. Du demjimêra de ez bêjim ew desteser kirin ew tawanbar. Ez bêjim ev ne geleka zehmet e ku vî tawanbarî Desteser ket, çi dizî bîtin, çi her tiştek bîtin, çi kîtxaniyê wî veyê hatiye kuştin. Ev e tiştekê ne siruştî ye. Ne car êkîye çêdibîtin. Berpirsê ragihandina polîsên parêzgeha Duhok jî xweya dike. Ev kese di nava mala wî de bi çeqûyan hatiye kuştin û pitirî deh çeqûyan jî bi laşeyê wî ketîne. Dî êvarî polîsên me yên hewaratinê bi rêka jimare 104 hatine agehdarkirin bi hebûna rêdaneka kuştinê li taxê KRO. Demê polîsên me li cihê rêdanê amade bûn polîsên hewaratinê diyar bû ku hunermend Şêx Zahid Birîfkanî di nav mala xwe de hatiye kuştin. Laşê wî hate veguhastin bo nojdarê dadî li Duhokê. Diyar bûye ku Ev hunermende bi çeqokan hatiye kuştin di nav mala wî de û ku zêdetirî 24 demjimêra ye hatiye kuştin. Vekolîna berdewam e ser vê bûyerê. Hunermend Şêx Zahid Birîfkanî bi kuştî di nava mala wî de tê dîtin. Lê ta niha nehatiye zanîn kî bikerê vê tawanê ye. Encam jî niha ev tenê çaverê kirine ku aya kê ev tawane encam daye. Abdulsamet Rêkanî, NRT. Duhok.